Kur dixwaze awazê jîne, zarok dixwaze dayika evîne. Ji nava dilê Kobaniya rengîn, kaniya Kurdan, bûka Rojava Kobanî. Dîsa bi xelekekî taybet em têne pêşberî we temaşevanên hêja, temaşevanên bernama Jin TV, her wiha temaşevanên bernama Berçem. Li ku deverên Kurd û Kurdistanê ji nava dilê Kobanê em we hemiyan silav dikin, hezkirin dikin. Vê carê xeleka me xelekekî taybet e, hunermendeke taybet e û mijareke taybet e. Ji bo ku hûn hunermenda me û mîhvanê me jî nas bikin, di riya fîçerekê de em ê ji we re bidin naskirin, bi hevdû re em ê lê guhdar û temaşe bikin. Roj baş. Roj baş mamoste. Spas mamoste. Navê min Reyhan Bekî ye. Ez ji bajarê Kobanê me. Temenê min 23 salî ye. Ez beşî muzîkê de kar dikim li Çand û Hunera Baqê Xudo ya Kobanê. Ji xwe hunerê min kengî dest pê kir, di çûkaniya xwe de min dest pê kir, di temenê 13 salî de. Bi rastî li mal min stran digotin û dayika min jî yanî dengê wê jî xweş e, wê jî bi min re stran digotin, digot û dengê te pir xweş e, yanî dengê xwe derxe wek jineke Kurd. Bi rastî ez derbasî çand û hunera Baqê Xudo bûm, lê min xwest ez xwe bikime amûrekê jî. Ez derbasî dersên gîtarê bûm. Mamosteyê min jî serbest bû. Ji xwe ez di bi ew di amûra gîtarê de pêş ketim û ez fêr bûm lê ez bi xwe niha jî li vir mamosteyê gîtarê me jî û him jî beşî muzîkê de ez zarokan jî fêr dikim, fêrî stranan û hunerê. Ji xwe dema ku me dest bi yanî fêrbûna amûra gîtarê kir, te dî em grûpekî pir mezin bûn. Lê me xwest em grûpekî çê bi komeke xwe çê bikin. Me koma Gîvara hat avakirin. Em çûne orkêş, orkêşa yekem li bajarê Qamişlo. Ji xwe em li hev kom bûn, em xort û qîzik yanî me komeke xwe çêkir, komeke bi navî Gîvara. Em derbasî orkêş bûn. Bi rastî ew tiştê hanî yekem yanî ino ez derketim ser mesrehê yanî hestê min pir xweş bûn. Tiştekî tecrûbake yanî pêşî bû lê pir xweş min re derbas bû û ez bîtir jî dixwazim hîn xwe pêş bixim û hîn derbasî tiştê mezintir bim, mehrecanê mezin û festîfalatê mezin. Belê temaşevanê me nî hêja di riya fîçerê de ji me hunermendê xwe û mêhvanê bernama xwe vê xelekê me ji we re da nasîn. Niha jî bi me re amade ne di stûdyo de û silavê xwe jî dîsa em ji we re dişînin. Mamoste Reyhan tu bi xêr hatiye. Tu çawa yî? Gelekî spas. Her wiha mamoste Mustafa tu çawa yî? Tu bi xêr hatî. Gelek spas. Em gelkî kêfxweş in bi rastî dema ku em te li bernama xwe dibînin. Em jî kêfxweş in bernam bi we re dibin alîkar. Tu her hevî, tu her hevî. Zor spas. Temaşevanên me ji xwe wekû hûn dizanin em hîna di nava bajarê Kobaniya rengîn de ne. Kobaniya bi hezaran qehreman û egîtên xwe hene. Bi rastî cûr be cûr hunermend jî gelek hene û dengxweş in, dengzelal in. Vê carê jî me Reyhan anî li ser ekranên Jin TV, her wiha bernama Berçem. Reyhan rewşa te yê hunerê çawa derbas dibî? Baş e, pir xweş derbas dibê. Baş e. Baş e erê. Reyhan te ji kengî bi dest bi hunerê kirî stranbêjiyê? Demê wê kengî bû em bêjin zû ve ye, nû ye? Bi rastî min zû ve dest pê kiriye, di temenê 13 salî de min dest pê kiriye. Ji xwe piştre ez derbasî çand û hunera Baqî Xido bûm, min xwe fêrî amûrê jî kir, amûra gîtar. Û ez tê de jî niha mamoste me, mamosteyê zarokan û ez cihê xwe jî di nav koma Gêvara de jî digirim. Belê. Rêhan tu bi xwe ez bawer im tu di nava komê jî di cih digirê û tu em bêjin bi rengekî azad jî stranê xwe dibêjî. Ew e gelekî baş e. Niha em bêjin çanda Kobanê tevî ruxmî ewqas pevçûn û şer û qêrîn û bi hezaran şehîd jî têne dayîn bi rastî. Heta çi astê çanda Kobanê li ser lingê xwe dimînê û bandora wê li ser civakê çiqasî heye? Bi rastî piştî şer tedî hinekî pêşketin pir çêbû di çanda Kobanê de û heta niha jî ser nigan maye yanî çiqasa tedî êrîş û ew hatin kirin lê em hîn ser nigê xwe sekinîne û çanda me jî vê her tim hebe ye. Belê gelekî baş e. Rêhan niha te ji me re bixçikek stranê gelekî xweş û ji çanda Kobanê, ji filiklorên Kobanê her wiha ji hestên Kobanê delal. Em ê niha dixwazin stranekê ji dengê te guhdar bikin. Kerem bike. Çavê tîrij bilek Reş belane, reş belane, reş belane. Neyro sêro sê şev bê kilmane biraz bimrê. Lê lê mal xirabê tejmir bi gota min e tifinga pîkê xwe bifrota. Bajarê Kobanê nêzîkekî lerzan e. Min ê ji te re baniya kil û kildanê cot bi cota limê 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 limê. Ax dawiya emrê min ji te re xeyal lo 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 delal. Way lê dînê Leylanê qirikê morê Mircanê Way lê dînê Leylanê qirikê morê Mircanê têtkî ser. Kerîm Dîlanê bejna zêrav Hêlanê ev çi hûrî cîhanê Ez ji ber diçûm Gêranê min dest malê dest xwe Dananê ez ji ber diçûm Gêranê min dest malê dest xwe Dananî dilim evîn Hêlanê ez bûm evdalê Leylanê ez bûm evdalê Leylanê way li dînê Leylanê qirik morê Mircanê way li dînê Leylanê qirik morê Mircanê têtkî serêm Dîlanê bejna zêrav Hêlanê ev çi hûrî cîhanê Ez ji ber diçûm Gêranê min dest malê dest xwe Dananê ez ji ber diçûm Gêranê min dest malê dest xwe Dananî dilêm evîn Hêlanê ez bûm evdalê Leylanê ez bûm evdalê Leylanê. Her bijî, her bijî. Dengê te sax bî, hestê te sax bî, destê te sax mamoste Mustafa her hebî. Gelekî xweş bû Reyhan, dengê te jî pir xweş e û pir zelal e, bi rastî jî pir hêja ye. Maşallah û mewal jî tu xweş dibêjî. Reyhan ev folklor, em bêjin ev mewal yê Kobanî ne, berhemê Kobanî bi xwe ne. Erê gelek hunermend dibêjin Ew kî çêdikin va strana? Te dî gelek hunermend çêdikin yanî min ji xwe ji dayika xwe ez hû bûme. Dayika min va me wala digot lê ez ji wê hû bûme yanî. Belê. Rêhan niha bi rastî jî çanda Kobanê çandeke gelekî cuda ye. Cudabûna wê ferqa wê çi bi zengîn e, bi hunerê gelekî zengîn e bi rastî. Yanî em bêjin ji dîrokê heta niha û bi taybet nifşên mîna we vê çandê gelekî zengîn jî dikin îro zindî dikin. Ewe tiştekî gelekî baş e. Rastî jî destê te sax be. Stranê Kobanê rastî mirov çiqasî godar dike mirov jê têr nabî. Yanî meselen çima em bêjin ha gelek herêm jî hene cuda cuda ne em bêjin çanda wan, stranên wan, hunera wan. Lê ya Kobanê wek xwe dimîne. Çima xelkê Kobanê meselen em bêjin tê bê xwestin stranê wekî dijî dibêjin. Ema pirê piranî bi çanda xwe ve girêdayî ne, her li ser berhemê xwe vedigerin. Ji ber ku yanî nifşek derbasî nifşekê dike. Te dî ji xwe ez va mewala mesela ji dayika xwe hû bûm. Belkî dayika min mesela ji dayika xwe hû bû. Yanî wilo heta derbasî nifşekî derbasî nifşekî bû. Gelekî baş e. Rêhan niha xebatê ku tu di nava Tevgera Çand û Hunerê dike, ez bawer im tu mamosta şagirtan e jî. Ew şagirt li ser çi esasî hûn wana perwerde dikin? Tu bi xwe perwerdê çi wan fêr dikî? Bi rastî min ji xwe got ez beşî muzîkê de kar dikim, mamosteyê zarokan, ji xwe ez dersê gîtarê jî didim û em solfê jî didine zarokan û stranan. Demê pêş re jî em wan ho bikine amûrane jî, te dî hinekî biçûk in, ê temen mezin hene bi xwe ho dibin îqa jî, ew jî mamoste Ehlam bi me re dibe alîkar, ji xwe ne ez tenê me yanî em Grûpek bi hev re ne yanî. Gelekî baş e, her hêjan e. Rastî em timî dîmenê te dibînin ha li ser sosyal medya jî de stranên we xweş tu bi taybet heval Ehlam jî te re ye. Yanî rastî jî dema ku hûn wisa bi ciwaniya xwe, xweşikbûna xwe û bi cil û berg û xemla Kobanê hûn derdikevin, Yanî heybeteke xwe heye, coşeke xwe heye. Yanî bi rastî jî di nava Kobanê de ewqas berxwedanî û êş û azarê ku hatin derbaskirin dîsa jî kesên mîna we li ser lingê xwe dimînin û bi deha zêdetir. Rastî jî Kobanê gelekî taybet e, cudahiya wê ji her welata jî cudatir e. Em pir kêfxweş dibin. Em îro va niha li nav we ne, rastî jî bajarê xwe ne, Kobanê. Em rastî jî destê me ji Kobanê nabe temaşevanên hêja. Em çiqasî vê derê bimînin dibe ku bi kar jî em hatibin. Lê Kobanê wargeheke ku tê hezkirin, wargeheke ku tê hembêzkirin bê teredut, bê nîqaş rastî jî ji ber gelê xwe, ji ber miletê xwe, ji ber dayikên xwe, ji ber wê Kobanê pîroziya me nî herî esas e. Reyhan em dixwazin bêhtir strana guhdarî kin rastî jî dengê te hêja ye û saza mamoste Mistefa jî gelekî ciwan e. Ka kerem bikin hûn ê ji me çi bêjin. Rewşenî Ax cana min tu rewşenî Yara min tu rewşenî Ax cana min tu rewşenî Gel bayîs bîret kenî Gel bayîs bîret kenî Çiqa ciwanî wezbenî Yara min tu rewşenî Ax cana min tu rewşenî Yara min tu rewşenî Ax cana min tu rewşenî Gel bayîs bîret kenî Gel bayîs bîret kenî Çiqa ciwanî wezbenî Lawiko bo min bêje Lawiko bo min bêje Min te nedît ji mêje Min te nedît ji mêje Navê min gelewêje Min ji dilê xwe nabêje. Hêla stêra sibê yo, ax hêla stêra sibê yo, tê qubi quba kewê yo, yara min ra beş xewê yo, cana min ra beş xewê yo. Hêla stêra sibê yo, ax hêla stêra sibê yo, tê qubi quba kewê yo, yara min ra beş xewê yo, cana min ra beş xewê yo. Lawiko weşiyarim, lawiko weşiyarim, dengê kewê guhdarim, dengê kewê guhdarim, benda te mez narim, benda te mez narim, benda te mez narim. Yara min tu rewşenî, ax cana min tu rewşenî. Yara min tu rewşenî, ax cana min tu rewşenî. Gel bayîs bîret kenî, gel bayîs bîret kenî. Çiqa ciwanî wezbenî. Yara min tu rewşenî, ax cana min tu rewşenî. Gel bayîs bîret kenî, gel bayîs bîret kenî. Çiqa ciwanî wezbenî. Wey gelek spas, dengê te saxbî, hestê te saxbî, destê we sax mamoste. Rastî jî gelekî xweş bû. Reyhan niha tu em bêjin di qada hunerê de taybetî milê strana wana de herî zêde tu çi strana dibêjî, çi melodiyan dixwînî piranî? Bi rastî ez bîtir folklor hez dikim û mawalan jî ez hinekî xwe tê de pêş dixime. Bi xwe bi rastî yanî huner gî xweş e lê bi taybet ez ê folklor hez dikim û xwe tê de dibînim. Belê belê. Rastî jî gelek baş e. Em niha dibînin meselen hunermendê me zêdetir yanî her kesek nikare folklor bixwîne rastî her kes nikare dengbêjî bixwîne. Lê tişta herî baş ku di ciwantiya xwe de û ji niha de em bêjin yanî ser folklorê kurdî taybetî yê Kobanê zengîn dikin ew e gelekî baş e û hêja ye. Rêhan niha em bêjin ji bo te riya hunerê niha tu gelek jê hez dikî û heta vê kêliyê jî tu dibêjî ez ê berdewam bikim. Mesela em bêjin ku çi bibê, çi astengî jî çêbibê, çi kêfxweşî jî çêbibê, heta çi astê tu dikarî sozekê bidî xwe. Huner bi rastî tiştekî bê pîvan e, bê sînor e. Ji ber ku herikîna jiyanê ye mîna pêlên deryaya tu dibêjî heta kengî tu dikarî hunera xwe berdewam bikî. Yanî gorî min ez dibêjim gerek heta tu hebî. Bi rastî heta ez hebim ez ê berdewam bikim yanî ji xwe ew jî cewab va ye yanî. Rast e. Erê. Û tu jê hez dikî ew qasî? Erê ew qasî jê hez dikim. Te dî min zanîngeh jî xwendiye ez fetrakê pir dûrî ketim, dûrî hunerê. Rêyan tu zanîngeh jî dixwînî ne? Erê. Te çi beşî dixwînî? Beşî hendesê medenî. Ha her bijî ji te re. Ji xwe ez xericîm, min dî ez pir dûr e hunerê ketime lê ez dîsa jî hatim û min dest pê kir û heta dawî jî ez e berdewam bikime. Belê gelekî baş e her bijî ji te re. Rêhan niha em bêjin zarokên em bêjin nifşê ku hûn wan perwerde dikin bêhtirî xwe hûn piranî berhem em bêjin huner li ser kîjanî wana fêr dikin Ji bo ku li gorî wê rabin. Mesela niha hûn, em bêjin demê hûn jî biçûk bûn, li ser berhemên Kobanê, folklora Kobanê, çanda Kobanê, seqafeta Kobanê hûn rabûne. Lewmanê we ew tişt gelekî girtî îroj hûn Kobanê didin zindîkirin bêhtir em bêjin ji dîrokê heta niha. Mesela niha gelek bajarên dîtir, welatên dîtir hene. Yanî xwedî li çanda xwe derketin zeîf e. Meselen şûna çanda xwe bi kar bînin, berhemê xwe bibêjin, yê welatê xwe, herêma xwe bibêjin, meselen bêhtir yê xelkê dibêjin. Meselen li Kobanê ev tişt tune ye. Kobanê piranî li ser em bêjin çanda xwe girêdayî ye, folklora xwe girêdayî ev e tiştekî gelekî baş rastî. Ez vê heta niha wekû Rojava bêjim. Di Efrînê de me ev tişt dîtiye û Kobanê daha zêdetir. Ev e tiştekî gelekî baş e û hêja ye. Meselen hûn jî em bêjin hewldanê we demê pêş de wekû huner, berhem, klîbê we jî em dişopînin. Tiştên herî pîroz xweş hûn çêdikin. Pir baş e destê we sax be. Rîhan dîsa em dixwazin stranekê guhdar bikin ji dengê te heger tu hazir bî. Kerem kin. Lo hevaloy, lo hevaloy, loy loy, loy loy, loy loy, loy loy, loy loy, lo hevaloy, loy loy. Lo hevalo me go ez ê herim hepsa Sêrtê hepsa Urfayê Me go ez ê herim hepsa Diyarbekira şewitî Me go ez ê binêrim halê şoreşger û şoreşvanan Lo hevalo loy loy lo hevalo loy. Lo hevalo me got dengek li ber guhê min tê Dengê şoreşger û şoreşvanan Dengê axîn û nalîn û qîrînê Lo lo hevalo ev deng can û cîgerê min dihelînê Lo hevalo loy loy lo hevalo lo. Lo hevalo me got ez ê herim hawara şoreşger û şoreşvanan. Me got ez ê çekoka xwe li ber xwe kim, sîlaha xwe têxim sînga mezin û fermandaran. Lo lo hevalo me got ez ê hevalê xwe xilas kim ji hebs û zindanan. Lo hevalo îlo îloy Lo hevalo îlo. Wey deng sax bî, hestê te sax bên. Bi rastî jî gelekî xweş bû. Gelek hêja bû, şehîd namirin. Ev stran Mewal Hozan Mizgîn bi xwe dibêjî. Te jî pir xweş gotî Rêhan. Bi hestê xwe wisa ciwan û hêja. Bi rastî tişta herî esas û hêja ew e ku mîrasên mizgînan û serhedan û delîlayan ciwanên mîna we hunermendên hêja ku îro zindî dikin û bi hestê xwe dibêjin ev e gelekî girîng e û pir hêja ye bi rastî jî. Niha ka em ê bi hevdû re dosyek me heye Rîhan em ê temaşe bikin û dîsa em ê vegerin pirs ji te bikin. Li gorî wê. Temaşevanê me nî hêja niha jî dosyek hevalê me amade kirine em ê bi hevdû re lê guhdar û temaşe bikin û dîsa vegerin gel mêvanê xwe nî hêja. Leyla Saraç di sala 1980 an de li navçeya Şirnex Hezexê ji dayik dibe. Di nav malbateke koçer û kurdperwer de mezin dibe. Dema pênc sal ye malbata wê ji Şirnexê koçî bajarê Sêrtê dike. Zarokatiya wê di navbera Şirnex, Sêrt û Wanê de derbas dibe. Li bajarê Wanê dest bi dibistana seretayî dike. Ji ber xizanî malbat nikare zarokên xwe bide xwendin. Leyla jî bi xwişk û birayek xwe re li bajarê Wanê di dibistanên şev û roj yên dewletê de dixwîne. Hîna dibistan bi dawî nekiriye, malbata wê ji Kurdistanê koçî bajarê Edenê dike. Leyla li Edenê dibistana seretayî temam dike. Dema zarok e, bala wê her li ser huner, helwest û nivîsandinê ye. Ji ber polîtîkayên bijaftin û zextên li ser zimanê kurdî her dixwaze bi zimanê xwe binivîsîne. Bi zimanê xwe nivîsandin wek têkoşînek li dijî polîtîkayên bijaftinê hildibijêre. Leyla dev ji dibistanên dewletê berdide û li Edenê berê xwe dide Navenda Çanda Mezopotamya û li vir beşdarî xebatên hunerê dibe. Di koreya zarokan de, her wiha di beşên govend û şano de cih digire. Li ser dîrok û çanda kurd perwerde dibîne. Herî zêde jî ji şano hez dike. Nêzî heft salan li NÇM'ê kar û xebat dide meşandin. Malbata Leyla di sala 1998 an de cardin vedigere Kurdistanê. Ew jî vedigere û li Sêrtê perwerdeya hunerê dide zarokan. Li vir komek jinan ya şanoyê jî ava dike. Di 1004 an wek mertalek zindî li dijî şer disekine û daxwaza aştiyê dike. Lê ji ber vê çalakiya xwe tê girtin. Leyla Saraç di dirêjahiya emrê xwe de çar caran tê girtin û berdan. Herê dawî di sala 2015 an de car din tê girtin û pênc sal û heşt meh di girtîgehê de dimîne. 25 ê Cotmeha 2021 an de ji zindana Bayburtê derdikeve. Lê piştî heşt mehan ango di çardeh Hezîrana 2022 an de car din tê girtin. Herî dawî di sê Hezîrana 2024 an de ji girtîgehê derdikeve. Di qonaxa girtîgehê de sê berheman dinivîsîne. Du pirtûkên helbestan bi navê Werzeba û Dema Tu Çûyî amade dike û tên weşandin. Her wiha pirtûka Zerya ya çîrokan jî amade kiriye. Leyla Saraç li Bakurê Kurdistanê kar û xebatên xwe yên nivîs û hunerê didomîne. Belê temaşevanên hêja me li dost ya jî guhdar û temaşe kir. Em dîsa vegerin sohbeta hunermenda xwe yê hêja Rêhan û li bi stranê wê em dîsa dest pê dikin. Rêhan me got bandora hunermendan zêde herî zêde ya kê li te hatî kirin ku wisa vê qirikekî zelal hestekî ciwanî xweş didîni der. Niha her kesek û li Em bêjin bi kîjan hunermendî bandor dibe, tesîr dibe. Li gorî wê jî heta pir hunermend dişibehên hunermendê dîrokê jî yê berê jî. Meselen wek Reyhan bi kê bandor bûye? Bi rastî ez hunermend Aram Dîkran pir bîtir bandor dibim. Ji xwe niha jî me anî ser ziman Hozan Mizgîn jî û Serhed yanî hemû hunermend yanî bandora me li wan heye û hemû jî yanî em ji wan hez dikin û hunera wan û em ê jî li riya wan berdewam bikin. Tişta herî girîng ev e jî rastî her hebin. Belê Rêhan em dixwazin helwesta tenî ya dawî bi dengê te ji temaşevanê me re ji bernama me Berçem re em bêjin mîna hunermendekî niha evqas Êrîşê ku li ser hunermendan em bêje tê kirin, li ser temamê civaka Kurd û Kurdistanê tê kirin. Helwesta te ya dawî çi ye? Bi rastî ez pir kêfxweş bûm ez tevlî bernama we bûm û xêrhatina te jî em dikin li Kobanê û ji bo vî şerî jî bi rastî em şermezar dikin û ez wek jineke Kurd jî ez dixwazim yanî çi jinî Kurd deng dengxweş hene Bira derkevin yanî derkevin dengê xwe pêş bixin û yanî xwe pêş bixin erê xwedî li hunera xwe derkevin. Gelekî spasiya te dikin. Mamoste Mistefa destê te sax bî, hestê te sax bî, tembûra te li dinê bî. Em gelekî spasiya te dikin. Tu texsîr nakî bi rastî ji te her alîkarê me yî. Tu her hebî keda te ser çavê me ser dilê me. Her hebî. Gelekî spas. Belê Rîhan em pir kêfxweş bûn. Em ê niha hêdî hêdî ji xwe demê me jî ber dawî ve diçe. Em ê ji xwe bi dengê te jî bi dawî bikin. Em ê niha xatirê xwe jî ji mêvanê xwe, ji temaşevanê xwe jî bixwazin. Temaşevanê me nê hêja em gelekî spasiya we dikin li ku deverên Kurd û Kurdistanê heta vê kêliyê we li me temaşe kir. Gelek spas, gelek spasên hêja ji bo karmendên Jin TV Kobanê, hevalên pişt kemîra. Em spasiya we dikin û xeleka xwe em di vir de digihêjin dawî. Hetanî xelekekî dîtir bimîn di xêr û xweşiyê de bi dengê Rîhan em ê bi dawî bikin. Kerem bike. Gul şîrînê gulîstanê Gul bibînê li hayistanê Pelê gozan li ser fîstanê Sozek da min zivistanê Gulîstanê bû kazalê Palek dabû li ser darê Ket xewa xweş li bin darê Şiyar nekin nayê xwarê. Cotarê li riya cotê o yeman Cotarê li riya cotê o yeman Çûn hatin erd ajotin o yeman Çûn hatin erd ajotin o yeman Bîriya mî didotin o yeman Bîriya mî didotin o yeman Şivana pez ajotin o yeman Şivana pez ajotin o yeman. Fatim gola meclîsa Delal gola meclîsa Fatim gola meclîsa Delal gola meclîsa Dest berda dîsa dîsa Fatima gula meclîsa Dest berda dîsa dîsa Fatima gula meclîsa Dî were dî were Fatim were dîdim were lê lê Dî were dî were Fatim were dîdim were lê lê. Her bijî her bijî. Kur dixwaze awazê jîne Zarok dixwaze dayika evîne.